25 ê Gelavêjê salvegera avabûna Hizba Demokrat e. Hizba Demokrat 70 saliya xwe derbas kir. Di vê salvegerê de û di merasimên salên derbasbûyî de jî rayedarên Hizba Demokrat hebûna xwe medyonên şehîdên xwe didin zanîn. Lê hêviyên van hezaran şehîdan di 70 sal xebatê de çi bûn? Hevalên van şehîdan ku niha zindî ne, behsa hêviyên xwe û hevalên xwe yên şehîd dikin ku armanca 25 ê Gelavêjê çi bû ku bi hezaran şehîd li pey hatin. Êre goristana Cejnîkanê ya şehîdên Hizba Demokrat e. Cihekî ku bi dehan şehîdên her du aliyên Hizba Demokrat tê de ne. Hevalekî van şehîdan dibêje, piraniya van şehîdan wî bi destên xwe şuştine. Bang li partiyên Rojhilatê Kurdistanê dike ku bibin yek da ku ev goristane hîn mezintir nebe. ئاواتی قازی محەمەدی ئەوە بوو دەبێ یەک بگرین ئێمە دەوڵەتێکی یەکگرتوو پێک بێنین. ئاواتی گەلی کورد ئەوەیە. قازی محەمەد، قاسملوو، شەڕەفکەندی هەموو ئاواتەکان ئەوە بووە. ئامانجی 25 گەلاوێژ ئەوەیە داوا دەکات لەو جێژنە سەر جێژنە گەورەیدا 70 ساڵەیدا ئەگەر کو ئێمە یەکگرتووێکمان هەبێت قەبرستان هیچی دیکە گەورە نەبێت. تا کەنگێ؟ عوسمان شێخانی ku di êrîşeke çekdarî de li baregeha Hizba Demokrat li Cejnîkanê birîndar bû û çar hevalên wî jî şehîd ketin, ew li ser gora van çar şehîdan dibêje, Ez şehîd im û zindî bûme, xasta min ji rêberên her du aliyên Hizba Demokrat ev e ye. ئێمە کە هاتووینەتە پێشمەرگایەتی چ من بۆ خۆم و چ ئەو شەهیدانە، کەس ئارەزووی لەتبوونی حیزبەکانی دە دڵدا نەبوو. کەس ئارەزووی شەڕی حیزبەکانی دە دڵدا نەبوو. ئارەزووی ئەو شەهیدانەش یەکگرتنی میللەتی کوردە، یەکگرتنی ئەندامان و لایەنگرانی حیزبە، یەکگرتنی حیزبەکانە، پێکهێنانی بەرەیە. ئەوانە هەموویان هەدەفێکن بۆ بەرەوپێشچوونی شۆڕشەکە. Neviyê Simkoyê Şikak ku pêşmergeyê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê ev jî dibêje, hêviyên Simko û şorişa wî yekbûn bû û wî jî yekbûn xwest. Ew 25 Gelawêjê bibe rojek bo yekbûna Kurda ew cirê ku yekek ji arzuyê mezin ê Simko Şikakî jî ew bû. Yekbûna Kurda. Hêvîdar im 25 Gelawêjê bibe yekbûna hemû hêzên Kurda ku bi yekbûn em dikarin welatê xwe rizgar bikin. Pêşmergeyên jin jî naxwazin zehmetiyên wan parve bibin. Ev jî banga komkirina hêzê dikin ji bo ku pêtir bandora xwe bike. لێکترازانە ئەو لێکهەڵبڕانە تەئسیراتی زۆر مەنفی و خراپی لەسەر خەڵک هەبووە. خەڵکی خەڵکی زۆر لە خۆ نائومید کردووە. بە هەر شێوەیەک بێ دەبێ ئەو هیوا و ئومێدەی هەردووک هەردووک ڕێبەرایەتی هەردووک حیزب هەوڵ بدەن کە ئەو دووبارە ئەو هیوا و ئومێدەی لە نێو دڵی خەڵکدا بچێننەوە. Ev 19 sal e ku di vê salona cejnîkanê ya ku nêzîkî Hewlêrê merasimên 25 ên Gelawêjê tên lidarxistin. Di van merasiman de peyvek diçe guhên hemû beşdarên merasimê. Ew jî ev e ku bi hêvî ne ku merasima 25 a Gelawêja sala bê li Rojhilatê Kurdistanê li dar bixînin. Lê di heftêhemîn salvegera vê hizbê de jî hîna ev roj nehatiye. Xwedê Xwedê ew roja yê bê ez wê çekê danîm li Rojhilatê Kurdistan ala Kurdistanê bilind bikim, şekawa rabigirim. Di destpêka buhara sala 2015 de hereketeke Hizba Demokrat ya bi xebata çekdarî hatî naskirin, morala pêşmergeyên vê hizbê bilindtir dike. Hereketa ku bê qurbanî jî nebû, goreke din ji vê goristanê zêde kir. Lê dîsan jî pêşmerge dibêjin îsal digel salên berê cuda ye. خەڵکەکە دڵی بەوەی خۆشە کە حیزب لێی نزیک بوویتەوە، بەو لەو سنوورە دەستکردەی کە بۆیان داناوە بۆ کوردستان، هەم خەڵکەکەی ڕۆژهەڵات بەوەی دڵخۆشە، هەم پێشمەرگەکانیش بەوەی دڵخۆشن، ورەیەکی زۆر بەرزیان هەیە، زۆر دڵخۆشن بە بەو حەرەکەتی حیزبی دێموکڕات. شولا me xwendin e. Me jî awat û hîwa hene dixwazim dahatû de bime tiştek. Lê niha babê min lêre niye çûye çiya bo xebata çekdarî. Ez jî naxwazim ku kêmasî li nigehbaniyê de hebîtin. Ez ji hewkariya hemû hawirê pêşmerga dikim ku ne wek muşkilek bête pêş û bo heta parastina em kempê jî bikevîte ser milê min. Şêr Elî ku pêşmergeyekî dêrîn yê Hizba Demokrat e, ev çend sal in li nêzî Hewlêrê rûniştiye û pêşmergayetiyê nake. Lê bi vê hereketa îsal ya Hizba Demokrat hêdî hêdî hestên wî yên xebata berê dibizivin. Li gorî hevalên wî di dema şer de wî bi stranên xwe yên gelerî morala pêşmergeyan bilind dikir. Me dît ser serê bavê Mihemedê min tê dengê top û tekelikan şewqê axir makînan girênê wa teyaran. Lo maqulo hêdî bajo lo me bû şewe Belku bêne mînê ziravî maqulê delal pê derkeve Axa û xemane kagi kete qezi qonya temyeta malê dinyayê çinîne Mila ji keyfê re meydana law ez pê te be. Pêşewa Qazî Mihemed ku di 25 ê Gelavêjê de Hizba Demokrat ava kir, di hemû peyamên vî de yekbûna Kurdan peyva sereke ye. Cafer Mubeşir Niya, Rûdaw, Baregeha Hizba Demokrat Cejnîkan.